Qesede û mesede ji mir civîna li Ewropa li dar dixin ji bo naskirina rewşa Kurda û yekîtiya netewî û keneke û teneke û civîna li Brukselê li dar dixin. Hinek biraderê me yê Kurdê Rojava jî siyasetmederê me yê Kurdê Rojava heta niha wilo xwe zelûl û melûlê PKK dibînin. Diçin. Diçin li wan guhdar dikin. Yanî ez nizanim ya ez dema li wan temaşe dikim ev siyasetmedarê hanê ez çekî li ber wan dikevim. Mamosta Hebîb Brahîm ez wî nas dikim. Zindanê Sûrî jî dimaye. Heqwasa emir di nava siyasetê de qedandiye. Kesayetiya wî. Yanî xwe yanî wî halê halê wî wê rewşa hanê wî halê hanê ku were ji xwe li Îlham Ehmed guhdar bike. Îlham Ehmed ka çi dibêje ka çi ew jî ji ber çi nûnerê Partiya Şêx Alî ye. Partiya Yekîtî a Şêx Alî ku gelek guman li ser heye. Mamoste Hebîb yanî heyfa te. Wellahî ez ez heyf dibînim tu di nava vî şêwezê wilo reben û melûl tu her ji mir çend gotinê xwe tu her li vê cemaetê guhdar bike. Berî her kesî Mamoste Hebîb Brahîm rehmetiyê Îsmaîl Emo li Şamê di civîna ku li Şamê çêbû Dîlawerê Zingî jî sax e, gelek kes sax e. Ez apoçî bûm û ew civîn rêvedibir serokê te yê berê. Rexneyên tund di 2003 de li PKK dikir, min PKK parast û ew rexne li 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 PKK dikir. Ez nabêjim wekî cesareta, wekî wêrekî, wekî rewşenbîriya rehmetiyê Îsmaîl Emo bi, ez nabêjim. Û yanî lê ne wekî newêrekî û wilo sistûpistoya Şêx Alî jî bi. Wilo nîv nîv. Ez şoreşgeriyekî wilo şoreşgertiyê ji te naxwazim. Heqwasa yanî. Ez nas dikim yanî tu nikar heqwasa li ber xwe bide. Lê ne wek Şêx Alî bijî ev jî nabe. Heqwasa ma Şêx Alî çî ji te bêje tu wek wan here. Her civînê her civînê wer wer. Wilo jî nabe. Yekîtî bi vî rengî çênabin. Ez nizanim. Ew foto dîtin we vîdeo dîtin. Ev civîna hanê yekemîn tişt berî her tiştî dibê tu bê ji bere PKK ji vir derkeve. Eger te karî PKK ji wê civîna li Brukselê te derxîne ez nas dikim wê çaxê tu dilşewatê rêveberiya xweser tu dilşewatê PYD'ê tu dilşewatê Yekîtiya Kurda. Eger apoçiyên ku di wê civînê de hazir bûn, kadroyên PKK ku di wê civatê de hazir bûn, rêvebirên PKK ku di vê civata hanê de hazir bû, ew cesaret li cem te heye bêje bavê min ji vê civatê derkev em Kurdên Rojava ne, em Kurdên Sûrî bi xwe bi xwe derkevin, ji kerema xwe ji vir derkevin. Em ne bi hewcetî şîretê we ne. Em dikarin nêzîkî hevdû bibin, em dikarin li hevdû guhdar bikin. Te dikarî vê tiştî bêjî birêz Hebîb Brahîm. Eynî gotin ji birêz Ebdulbaqî Yusuf re bavê aştî. Mane em hevdû nas dikin. Ez nas dikim bi çi rengî tu ji hundirê partiya xwe tu çawa qut bû yanî. Te çawa wilo grûbekî çêkir ji bo tu wilo xwe bi apoçiya şêrîn bike û tu nagêje tiştekî. Berî her tiştî berî her tiştî ji PKK rê bêje ji kerema we îdî derkevin. Ah wê çaxê Ez na ez ê nas bikim ku bi rastî tu xwedî helwestekî siyasî ye û helwestekî ku ku dilê te li ser Qamişlo dişewite, li ser Rojava dişewite. Kengî tu ji PKK re bêjî îdî bes. Kengî tu ji PKK re bêjî stop, wê çaxê ez nas dikim ku bi rastî tu bavê aştî ye, tu siyasetmedarekî Kurd e, tu xwedî helwest e, tu doza Kurd naxi bazariyê li ser masa PKK. Ez wê çaxê ez nas dikim ez ê bejna xwe li hemberî kar û xebata te bitewîm lê heya te di vî halê hanê de bi heta tu û Mehmûdê Mele Dawud û û Hebîb Brahîm û evê din û win di vê rewşa hanê de bin rewşa rebena rewşa parseka li ser masa PKK. Hûn ê cihê rexne, qusûrê negire tê cihê rexneyê bîyenê. Mebest ev civata hanê Îlham Ehmed tê da ev PKK organîze kiriye. Îlham Ehmed jî ji PKK re nikar bêjina. Bi navê KNK û TNK û wê were Remzî Kartal wê were biaxive. Medenî Ferho wê di nav de be. Navî wî çi ye berpirsê PYD kadroyê PKK Ebdselam Mistefa wê dixew ve biçe wilo çavî wî wilo bişkên û dixew ve biçe li zibêr guhdar dikir. Li axaftinê Zibêr Eydar guhdar dikir û feqîro û melûl hevalê Beşîr û wilo dixew ve diçû. Yanî kadroyên PKK ji bilî Beşîr ê wekî din jî di nava vê civata hanê de bûn. Kengî we ji vana re got derkevin yan jî ser sera ser çava werin em civînekî çêkin yekîtiya Kurdan vê em çêbikin lê PKK li derve. Îlham Ehmed xwe ji PKK qut bik Stîqala xwe, stîfa xwe ji PKK eşkere bik, ser sera ser çava xanima hêja tê were cihê te heye. Lê heta te endamê PKK bi tu tî yekîtî ji Kurdan re nayne. Beşî heta tu endamê PKK bi tê di civîna te dixew biç. Wê xewa te bê di civînê PKK û gotinê heqê te heye ez nabêjim çima te dixew vediçe. Ji ber ku ev 40 sal e û ev axaftinê PKK û bla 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 û ew ê Zibêr Eydar û Remzî were ji me re behsa welatparêziyê bikin. Mala min ê, şemê bira zewican, ez ê werim welatparêzî li ser li ser distê Zibêr Eydar hînî welatperweriyê, hînî siyasetmedarî û diplomasiyê bibim. Zibêr Eydar ji min re kela fetih kiriye li li Ewropa. Ev civat jî xweziya ji mala Xwedê re ku Hebîb İbrahîm û Ebdilbaqî Yûsif û Mehmûdê Mele Dawid bavê Narîn û ev grûbên me yên siyasî bi hev re civînekî bê PKK Bêyî PKK'ê ne hewceyî PKK'ê ye, ne hewceyî KNK û TNK'ê ye. Hûn bi xwe bi xwe nivîskara, rewşenbîra, entelektuela, siyasetmedara bicivînin. Ma qey we berê civîn li Ewropa li dar nedixist? Qey we çê nedikir? Ma ne ez hatim civînê we. Hûn çima wilo wilo hêz û taqet di we de nemaye hûn êdî nikarin civînekî çêbikin û li benda KNK û TNK ne we bicivîne. Û axaftinê we û gotinê we bike yek. Şerm ji we re ye şerm hûn rêxistinên kevn in. Berî PKK jî hûn hebûn. Piştî PKK jî hûn hebin. Xwe hewceyî PKK'ê nebînin. Ka hûn hûn berpirsên û siyasetmedarê Kurdê çi nin ku hûn nikarin bêyî PKK'ê civînekî li dar bêyî PKK'ê civînekî li dar bixin. Bangî kesên ku rexne li we jî dikin. Bangî wan bikin, wan jî guhdar bikin. Ne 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 rexneyên wilo ji rêzê ne, rexneyên di cih de ne. Rexneyên xwe dispêrin belga, rexneyên zanistî ne. Çima hûn nakin? Nakin û wilo bimînin. Lê ji bîr nekin ha. Rejîma Beşar Esed û belgeyên rejîma Beşar Esed û têkiliyê wan ê bi rêveberiya xweser û bi PKK'ê re û bi PYD'ê re derdikevin. Ê ku distê xwe bi distê PKK'ê ew jî şirîkê wan belgeyê hane ye. Ew belgeyên ku niha eşkere dibin. Piçekî hûn PKK li xwe venagere, PYD li xwe venagere, hûn piçekî li xwe vegerin. Çi hatî serê we? Hûn mecbûr in. Bavê aştî qey tu mecbûr e? Tu mecbûr ê Apoçiya yî. Apoçî çi li ser te girtine? Tu mecbûr ê Apoçiya yî tu wilo xwe melûl bikî ji Apoçiya re. Rexne li wan nek lê ne bi zilam. Rexne li wan nek lê tiştê xwe ji wan re hilnet. Rexne li wan nek lê nehêle apoçî li te siyarên. Rexne li wan nek lê nehê apoçî li te bi kar bînin. Ma qey ev jî yanî ev gelek e pir e. Mamoste Mehmûdê Mele Dawûd wê derê eynî gotin çar pênc gotinê Mehmûdê Mele Dawûd e ev ji kengî de ew gotinê hanê dubare dibe û ji xwe kesekî Cemalê Şêx Baqî tune li vê Ewropa hanê Mehmûd e berpirsyarê wî û biçe kenekê were kenekê û kamîre û vîdeo û çi miştê û li wan derkeve jî heyî ku ku yanî destkeftên mezin bi dest xiftî. Ez Mehmûdê Mele Dawud ez nas dikim hîna dema li Şamê bû. Hevalê Şêx Baqî bû, dew ji partiya xwe birine da. Ew bû Hadiyê Mele Remezan, Baqiyê Dêrkî, Emer Osê apê min hevalê hevdû bûn. Qerf û henekê xwe di sala 88 ez bîr bim ez zaro bûm. Qerf û henekê xwe dikirin digot ew tu PKK yî ya tu petate yî. Wê çaxê ez zaro bûm me bîr nedibir. Min nedizanî PKK çi ye petate çi ye. Henekan dikirin mişa dibûn. Heval tu PKK yî ya tu petate yî. Wilo digotin. Ew ja niha camêr niha li ji mêj de li Ewropayê û berpirsê Cemalê Şêx Baqî û êrê birê min dev ji PKK ji Şêx Baqî ber wer bi PYD tu na yanî ew çi ye û partiya hanê xelas tu û serokê xwe û çend heb û endamê we bibin PYD û qediya çû. Dawî li vê mesela hanê bînin. Mixabin rewşekî bi vî rengî heye. Cemaetê ji mir li keneke û teneke civat mevata tê dikin û tême hînî rewşa siyasî dikin. Em li benda Remzî Kartal in û Zibêr Aydar û Doktor Ebdilkerîm Umer ez deqîlê Ebdilkerîm Umer bim. Ebdilkerîm Umer ê ku yanî dosya wî, erşîfa wî mane min behsa wî kiriye. Heyfa Hebîb Brahîm were di civatekî de ew û Ebdilkerîm Umer di civatekî de bibin yek. Di eynî civatê de li cem hev bin. Heyfa bavê Aştî Ebdilbaqî Yûsif ew û Ebdilkerîm Umer yani hevalê hevî Qamişlo ne. Hevdû nas dikin yani. Heyfa van siyasetmedarê Kurdê Rojava xwe xistine vî halê hanê. Wellahî we billahî we tillahî ez layiqî we nabînim û layiqî xwe dibînim hezar carî we pîroz.